Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saet, bînerê bernamê Morkirin. Ev em hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa Êziya ve yî girêdaye. Di vê xelekê de jî dê me çend babetên giring hebin ku bi rewşa Êziya ve digirêdayî. Beriya em dest bi babetên xwe bikeyn di em hûn gudara qewlek ji qewlên Êziyan bikeyn ku ev jî ji devê Şêx Mîrza Xetarî hatiye gotin ew jî qewlê Nebî Smaîl e. Di em hûn pêk ve gudarî bikin. Her kesekî Xwedê aqil û fehmek daye, lê berê xwe dide qenciyê, başiyê, merîfetê û rêya Xwedê. Bavê Nebiyan û giyan û xwendina wan yê ji dêra ya ya Hey Nebî Simayl û giyan û Silav bike her semeda. Aw Nebî Tal Keramat Vade Nebiyan Giyan Qurbana xwe kiribû weleda ya Hey Nebî Simayl Giyan Simaylê ya tefala ya ya wê deştê tê temala Bavê Nebiyan û giyan û bavê xeme begiran el bala ya Hey Nebî Simayl û giyan û Bavo yo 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 megrî mebêja û hêsra şavê xwe merêj. Bavê Nebiyan û giyanan qurbaniya Xwedê xwe bikujaye Heyderî Simayl û giyano. Simaylê jîra wê cida berdega xwe ya pîra Dayê dil min helal bibaşî ya hadê ser mersûmanî ya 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 Hey Nebî Simayl û giyano. Babo yo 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 ya em diçin û mîrê mezin jor em dibêyin. Bavê Nebiyan û giyan û qurbaniya Xwedê xwe em dişêyin. Hey Nebî Simayl û giyan û. Babo yo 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 em direwayin. û mîrê mezin em dayin. Bavê Nebiyan û giyan û ev qurbaniya Xwedê xwe em dişayîn. Hey Nebî Simayl û giyan û. Babo yo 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 şilî dabînê û destê min û destê pêrnê bişidîn. Bavê Nebiyan û giyan û ruha şêrîna tirsi xwe li kêrkê bilivînê. Hey Nebî Simayl û giyan û. Aşilî dayê ya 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 ya. Dest bi nivîsiman girtin el nav de dan. Bavê Nevyan û Yan û Îbrahîm Xelîl hindik dilê xwe da wê dina Hey Nebî Sibayl û Yan û Simayê Tefala. Wê dizanya dayika kala Dayê birişî xol bike helal hatî mektuba Barî Teala ya Hey Nebî Simayîl o gano. Ew mekayê nav hecera Wan nebû Simayîl şûştê dest û cil û sara Nebî Simayîl o biyameşiyê mehela bêjanê serraya Hey Nebî Simayîl o gano. Bavo yo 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 bes bigirî bes bêje û rindika şivan çavê reş û berek bes birêje Bavê neviyana giyana min qurbaniya Xwedê xwe bikuje ya ya Hey Nebî Sibayîl o giyano. Ew kiraya sikîna sê cara girtina demî Simayîl wertîna Bavê nebiyan û kerê mugirgirtina Simayîl nehlîna ya Hey Nebî Simayîl o giyano. Ew kiraya wekemûwa sê cara girtina Nebî Simayîl raxistûwa Bavê nebiyan û giyano kerê dev wergirya şobûrdûwa ya Hey Nebî Simayîl o giyano. Ew kiraya wekî xêşta sê cara girtina Nebî Simayîl ew razêşta Bavê nebiyan û giyano kerê dev wergirya çû pişta ya Hey Nebî Simayîl o giyano. Ev jî Nebî Simayîl çakekî Xwedê bû. Ew Hezretî Îbrahîm ne? Nebî Simayîl kurê Îbrahîm Xelîl bû. Îbrahîm Xelîl alê Xwedê bû û Xwedê Teala Nebî Simayîl da taryarî da û ilm û qewl û bestîn beyt û nesîhetê tîr bêjin ser wî. Belê bînerê hêja ev jî yek ji wan qewlên ayînê Êzîdiyan bûn ew qewlê Nebî Smaîl. Em niha jî bînerê hêja em ê berev çiya Şingalê ve çîn û hevkarê me Mirad Xaltî li Şingalê ka em zanîn rewşa Şingalê di vê hefteyê de çawa ye. Dem baş kak Mirad. Dem baş birê Ekrem, dem baş ji te û hemû temaşevanên Badînan Sad re. Belê kak Mirad heka tu bo me behsa rewşa Şingalê bikey di vê hefteyê de çî tiştê nû hatiye di gorepanê de ye? Belê birê Ekrem destpêkê ji sengerên berxwedanê û berevaniyê em dest pê bikin. Ji milê em bêjin Memela Çemento rojane hetanekî bi Mifriqê Tilqeseb û Domîs aliyê Domîs rojane ji aliyên çeteyên DAIŞ'ê ve Gol pas bûne têne bombebarankirin hem ji nêzînbûne ve jî milê bo bigihêtê bi silahê giran bombebaran dikin rojane. Her wiha nekê em vegerin milê gel de zorî û zehmetiya ku miletê me li serê vî çiyayî dibînî. Ji aliyê pêtiviyê kel û pelê jiyanî ve rojan pirsgirêkê milet êrîşê milet zêdetir dibin û bihayê wan kel û pela zêdetir dibe ji ber deriyê Sihêla tête girtin hem aliyê Rebîa êrîşe ji milet re çêdibin û astengî ku tişta derbas bikin. Ev yek dibe sedemê nakokiyên navbera partiyên siyasî nihanekê li Şingalê. Ji aliyê din jî ve nerazîbûnê miletê me yanî xelkê Şingalê lê hem li ser derê Sihêla hinin ku ev keç û xort yanî miletê bixwazê çê û bê ji aliyê esayîşê ve astengî jê re çê dibin û gelek jê têne girtin. Li vî derbarê bûyerê ku çêbûyîn de gelek nerazîbûnî milet li ser vê çendê hinin û hem aliyê jiyanî yanî em nimûne bêjin kêloa temate nihanekê çûye bihayê wê 700 dînar e hetanekê bi 1000 dînarî ye ku em li mewsimê havînê de ne mewsimê ku nihanekê temate û xeyar lê zehf jî li li vir li vir de ev însanê ku serê vî çiyayê ewqa zor û zehmetî dîtî zehmetiyê dibînê hetanekî ku kîlweka bacana bo malbatê xwe bînê yanî zehmetiyekî gelekî mezin miletê vir jiyan dike sedema vê çendê nakokî û nerazîbûnê navberê partiyên siyasî dîsa miletê me Êzidî bê qurbaniya vê çendê em karin vê heftiyê vê ji we re ragihînin. Belê kak Milet yanî heta niha jî ew ku rê nehatiye vekirine an ku ew xelkê li Şingalê xeraza bi xwe betê derkê kelûpelên xwe me bêne Dihokê yan jî ji dereke dî bînine Şingalê yanî ew rê heta niha nêvekiriye ku xelk xeraza bi xwe bîn tû betin? Belê birê Ekrem yanî rêka a vekiriye lê nahêlin ku ew kemiya pêwîst yanî Malbatekî bixwaze ji bo heyvekê kîsek şekir em nimûne bêjin bînê, memnû e yanî nayê te qebûlkirin zêdeyî 5 kêlo şekir derbas ke. Êkî bixwaze her wisanekê milê din de jî dikandar jî yanî însanê xudanê em bêjin firoşgeha ew jî vî tiştî vî vê pirsgirêka mezin jiyan dikin dibêjin yanî rojane em çin û tên Bi dehê saeta em li deriyê Sihêla sekinin heta em karibin tiştekî besît derbas bikin. Yanî em nimûne bêjin zêdeyî 250 kêlo î fêkiyê nahêlê derbas bibê. Ew dikandar memîlê wî heye 250 kêlo têra wî û du rojan nagê ew ji heftiyekê re vî tiştî derbas dikin. Belê spas bo hevkarê me Mirad Xaltî ku li Şingalê û van pêzanîna. Gelo rewşa Êzidiyan berevkove çi te di van kawdanên niha Iraq û Herêma Kurdistanê di nav de diborit? Boçî gelek rexne li berpirsên Êzidiyan ji aliyê cada Êzdî ve têne kirin. Rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê û ya Iraqê ji bo rizgarkirina wan keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de dîsan bo gihandina harîkariya bo awareyên di navan kampa de çawa ye? Ev pisyar û çendîn pisyarê dî jî dê ji mêvanê xwe hêja keyin siyasetmedar Hesên Hesen Nermo, Kak Hesên tu xêratî bo bernameyê mor kirin. Zor spas bo te û bo hevkarê te jî Kak Elî û bernameyê we ê pîroz. Belê Kak Hesên me weke diyar ku di van du heyva de jî tewafên berdewam in ên Êzidiyane her li devereke Êzidî tewafên lê heyîn. Îro jî tewafa Hecî Elî bû li nahiya Beedrê. Di em hûn û bîner pêk ve vê tewafê bînîn û paşan em dê gengeşê ser babetê xwe keyn. Belê bînerê hêja weke diyar ku li her devereke Êzidiya mezargehên taybet heyne û rojeke taybet jî bi wan mezare heyne ku dibêjinê tewaf. Xerbabûneke li wê derkê peyda dibit xweşî keyf û xweşî an ku diborînin. Dîsan çend rê û rismên ayînî jî têne gêran. Lê mixabin bo demê çend salan e ev rê û rism nehatine windakirin. Îro jî tewafa nahiya Beedrê bû an ku tewafa Hecî Elî li nahiya Beedrê bû. Di em hûn pêk ve ev ê tewafê bibînîn ku ji layê hevkarê min Elî Şingalî hatiye duristkirin. Rêwresmên olî yên tewafa Hecî Elî li nahiya Beedrê ser bi qeza Şêxan ve cuda ji salên dî hatine gêran û bi vê hilkeftê hejmareke mezin. Zilamên olî û keç û xortên Êzidiyan tevlî rêwresmên vê tewafê bûn. Ev tewafa, tewafa Heciyariya li nik Êzidiyayê miqedes e. Li heyva Gulanê çarşemba ewil ne ya duwê lazim e biçe tewafa Heciyalî. Ew wextê her kes her gundekî ya bes ya Heciyalî li çarşembê çarşemba Gulanê, heyva Gulanê ne çarşemba ewil ya duwê ev tewafa ya Heciyalî ya. Ey bi ciwamêr û birader bijne odaşên xwe û biraderên xwe û gundiyên xwe û pêxê xwe ji ciwamêr têne têne hêrka. Bes Xwedê îsala di dilê me ney xweş e ke me dê me do zirna û ferqê me kiriba. Ev piştî ge wextê em dên ziyaretî bên gundî dên xêrî gundiya dên cemaetê dê her her nuke malekê mêvanê teyn ê çar û pênc ê deh mêvanê teyn. Çi rêwresm têne gel? Rêwresmê me em ewil dê hilêlê siwar keyn. Hilêla Heciyalî. Bi ebadî hilêlê wekî îro mesela me duhî hilê hesab kir siwar kir îro parî bû. Me me parî siwar kirin ciwamêr lê rabûn me parî siwar kirin êzî lê kom bûn. Badî badî pariyê simat me da. Simata Heciyalî abraq in ne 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 lêdî ne abraq in. Û Rebbil Alemîn û xasê xelî leşê li halê vî milletî pirsên û li halê van êsîra vî milletî pirsên van êsîra destê van zalima Xuda bikin. Wekû serderiyê mezarê Hecî Elî daye xuyakirin, ji ber karîsata Şingalê û awarebûna xelkê Êzidî bi tenê rêwresmên olî hatine gîran, wekû siwarkirina hilêlê û ciwankirina periya û ziyaret bûn. Keç û xortên pişikdarî van rêwresman jî bûyîn, çendîn hîvî hebûn. Cejna te pîroz bê, evro tu jî pişikdarî van rêwresma bûyî. Gêrana van tewafa û pişikdariya we hatina we ji bo çi ye û çi peyam we heye? Pêşekî tewafa Hecî Elî li hemû Êzidiyan pîrozî dikin. Bi rastî ev rêwresmê tewafa êk li dîv êkê ye ku li Herêma Kurdistanê bi şêwekî aramî tête kirin. Wekû zanî jî ev tewaf nehatine gêran, berî çendeke nehatine gêran ji ber ew xwişk û dayikên me evî di destê dewleta we vane de. Lê spas bo Xwedê ku ev roka wekû bersivek bo teve neyarê Êzîdxanê ku tewafê xwe bi serbilindane digêrin wekû tîrek û rumek singê dijminî de bitin ku çend ferman û cînosayîd bi ser Êzdiyan de bên ku tewaf û rêwresmê Êzdiyan neyêne rawestandin. Spas bo Xwedê ku hemû ol û ayîn û netewe pêk ve beşdariyê rêwresmê hevdu de dikin û cejn lê ku du pîrozî dikin. Ez wekû kiçeke Êzidî peyama min ew e yanî hemî Êzidî bibine yek. Û daxwaza min ji hemû Êzidiya ye, yanî em rast e we gotiye em Êzidî ne, bes la me jî me qîmetê xwe hebit yanî. Çawa her însanekî qîmetê xwe heye, daxwaza min ji Êzidiya heye û her kesekî yanî. Yanî mafê Êzidiya jî hebit li navî li Iraqê de yanî. Em remzê Iraqê ne yanî. Bes heta niho jî remzekî berz heye. Û ez daxwaz dikim ji hemû hikûmeta Iraqê, ji hikûmeta Kurdistanê, ji her kesekî dengê min bigeh tê, Mafê Êzdiya de tê weke her kesekî yanî û ez vê cejnê tevaya gelê Kurd pîroz dikim taybet Êzidiyê li Iraqê û ê li derveyî welatî û li hemî mileta jî pîroz dikim. Tê de zanîn ku li deverên Êzidînişîn li Herêma Kurdistanê û Iraqê mezarên taybet hene û rojeke taybet jî heye ku rêwresmên olî yên van tewafa têne gêran û lêk xirvet bin û dua ji Xwedê dikin ku Tifaq û tebayî û xêr û bêr û naz û ne'meta Xwedê bi ser hemû miletan de bihêt û dûran xelkê Êzidî jî mezarê Hecî Elî yek ji wan nimûna ye. Te vê cejnê li kê pîrozî dikî te çi hêvî û daxwaz heyne tu li vê rojê vê hilkeftê te çi dixwazî wekû keçeke Êzidî? Ez vê îdê li hemî Êzidiya pîrozî dikim û li îşelle sale bêt saleke keyf û xweşî be û ev keç û jinên me Êzidiya ji destê DAIŞ rizgar bin û deverên me Êzidiya rizgar bin û ev awarên me herine ser cî û malê xwe îşelle ev nexweşe ji nêv Êzidiya derkevin. Tu vê îdê li kê pîroz dikî? Çend xelkê hemî. We çi kir vê îdê? Wela gelek ev xweş e. Xweş e îd? Ê. Tu kê hatine vir? Wela ez û xwişka xwe ne. Belê. Salane hûn tên? A. Hûn çi dikin li malê? Hûn çi cilik we kirîne? Me cilik kirîne ji ber îdê wan. Belê. Tu li kê pîrozî dikî vê îdê ji bilî dayik û bavê xwe? Li çend hemûçka. Kan hemûçka? Çend xelkê hemû. Hemû xelkê? Serbarî wan hemû karîsat û fermanan, miletê Êzidî destberdarî rêwresmên xwe yên olî û civakî nebûyne. Wekû wan gotî gêrana van tewaf û ceşnan li vî baredoxê nihoy ke Iraq û Herêma Kurdistanê tî re derbas dibe, bersiveke bo dijminan ku Êzidî miletekî zîndû ne. Ji nahiya Baedrê Elî Şingalî Badînan Sad taybet bo bernameyê mor kirin. Belê spas bo hevkarê me Elî Şingalî û pîrozbahiya hemû miletê Êzî dikin bi helkefta van tawafa. Dem no jî bi çiya nik mêvanê xwe siyasetmedar Hisên Hesen Nirmo. Kak Hisên carekê tu bi xêr hatî bo bernamecê mor kirin. Kak Hisên heke te peyvek te hebetin li ser wê peywendiya Kak Elî ku ji çiya Şingalî peywendî me kirî û ew rewşa avê dirkê bo me daye diyar kirin. Belê belê zor spas bo hevkarê we li çiyayê Şingalê bi rastî wî gelek tiştê digirin înana ziman. Behsa sengerên berxwedanê kirî şerî wan ku niho jî DAIŞ dikarit yanî minteqa Şingalê nexasma yanî nêzîkî merkezê qezayê wan û bêne topbarankirin ku carna carna şehîd jî dikevin wê derê û birîndar û ew ewa jî ya şima re egerê hindê bû ke ew rizgarkirina Şingalê hatiye kirin diyare diyare ye kêm bûye. Ez dikarim vî tiştî bêjim. Dîsa li serê çiyayê Şingarê wê behsê behsî ku kêşa erzaqî û tiştê rewşa rewşayê serê çiyayê Şingarê. Bes ez dikarim tiştekî bêjim bi rastî ew yê heta niho mayîn li serê çiyayê Şingarê lazim e hemû Êzidî û hemû Kurdistanî em dikarîn bêjin çi hikûmeta herêmê be çi partiyên dî bi çavekî pîroz li wan li wan li wan xêzana birên li wan kesa ew ê tatan ho berxwedan kirîn serê çiyayê Şingarê ku mayîn di wê ewa DAIŞ de ew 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 hêrişa DAIŞ ya çêbû li ser ser Şingarê û ser çiyayê Şingarê û deverê Êzidiya hemû ku berxwedan kir li wê der mayîn li hêre Bi rastî ewî tiştekî dîsa î giring îne ku nakokiyên nabeyna partiyên siyasî, ez teîda wî dikim teban, ji ber piştî ew kêşa DAIŞ hatiye hatiye minteqê, diyar e gelek partiyên Kurdistanî çî ji derveyî Kurdistanê, ji derveyî Iraqê û yan jî partiyên me yê Kurdistanî yê ew, Daxilî meydana Şingarê bûn û nakokî navbeyna wan de heyne cihê daxê ye ku duhînê bo te nimûneke geleke yanî nû bînim ku biraderê Umma Muttehîde yanî ser PON ve çûne serê çiyayê Şingarê gundekî taybet yanî min ew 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 diyar ew biraderê tu gundî dizanin yanî kî gunde bes min neve navê bînim ji ber Ji ber me'lûmatê ku bo me hatîn ji layê UNê ve ku dixwazin projekî avê li wê derê dirust bikin. Cihê daxê ye ku diyar e biraderê yanî xelkê wî gundî neqarîne biryara xwe bidin ji ber layenê siyasî ku diyar e nahêlin ev cora proje û ew li wê der dirust bin û ewe cihê daxê ye. Ku niho layenê siyasî ev karê dihosa û bo bo ku nehêlin ev. Yanî sererayê vê zilm û zordariyê bi serê wan de hatî vê komkujiyan van pazarata keç û jinên êziyan di destê DAIŞ de li hêşta rêk li wan tête girtin ku çikî jiyana wan bête xweşkirin. Belê ew e yanî hêşta rêk bête girtin mefrûz e rêz li wan bête girtin mefrûz e yanî hemû tiştek her her pêdawîstek hebit Bikarin çî Hikûmeta Herêma Kurdistanê çî wî layenê siyasî bigehîne serê çiyayê Şingarê ji bo wî xelkê heta niho berxwedan kirî bide. Belê kak Hisêneka em bên van aloziyê niho de vê kewdarê niho de Iraq û Kurdistanê de bo rewşa Êzidiyan bi rif ku ve çi de dîtina te? Rewşa Êzidiyan eger berî em behsa yanî bersiva pisyara te bikim bi rastî rewşa Êzidiyan vê tu ji sêyî heşt de dest pê bikey. Sêyî heşt ku Piştî ew karî ser Şingarê çêbûy teban keç û jinêt Êzidiyan û ku bi hezarehat yanî Êzidî hatine kuştin û ew ew gorê bi komel hatine dîtin ew nîşana hindê bûye ku û piştî ewa Şingarê jî piştî karî ser bi serê Şingarê hatî te dît hat hat bere deverê dî jî hate kirin ew baş ku be'zanê hemû xelk derbeder bû yanî ew deverê diyet Êzidiya hemû Toşî yanî wêrankirinê bûn. Ew rewşa Êzidiya hew xirabtir bû yanî eger em behsî hingî bikin. Em me behsî niho bikin bi rastî ku rewşa Êzidiya ya niho li deverên me hemû dîsa ber bi xirab diçit. Çunke piştî hêrişa DAIŞ ser deverê Êzidiyan xasma wextê Şingal hatiye hatiye dagirkirin û تأخير بوو ڕزگارکردنا یعنی دەڤەرێ ئێزدیا بالضبط یعنی کو تأخير بووین ڕەوشا ئێزدیا بەرەب خراپتر بەچۆ یعنی ئێک هەتا نهۆژی خەلکێمە بەلکو نزیکی هەتا 100,000 ئێزیدی دەربەدەر بووە چوە دەرڤەی وڵاتیە ئەوە ئەوە تشتێکی بەڕاستی یعنی هەرچەندە بەریان بێژین حەقێ وانەژی حەقی خەلکێ مەیە یعنی خەلکێ مەیە تەفکیرێ هەموو تشتی بکات یعنی وەختێ وەختێ زەخت سەر هەبێت وەختێ هێرش سەروان هەبن وەختێ مەترسی هەبن وەختێ یعنی کوشتن هەبێت وەختێ ئەمە هەمووە یعنی دیت کچ و ژنێت ئێزدیا دەستێ داعشدا فە گازندە ئەس باوەڕ کەمش ئێزدیا نایەتە کردن کو هەر ڕێکەکە بخۆ ببینی دەرکەون باوەریان بدا ڕەوشە ئێزدیا هێشتا خراپە و بەرەب خراپتر بچێت. بەلێ دیدناتە گەلۆ بۆچی هەردەم ئێزدی معرضە بۆ فرمانێ بۆ کارەساتەکێ یعنی سەدان ساڵە هەر ئێزدی تووشی فرمانات بن تووشی کارەساتات بن ئایا ئەف ملەتەیە کو ناوی ئێزدیە خودێدایە یان ژی ڕۆژێکی خەڵکە کڕا بووە دیتی هێندێک بەشەرە شارع تێر و چڕیا دیتی وەڵە گوتی ئەvە ئێزدینە بۆچی ئێزدیت ئێنە بیکاریت ئێتە سەروان دەتێکردن؟ بڕاستی من نەبێت ئالی ئاینی باش ئالیە نەتەوی با چاوە بەلکوش ئالیە ئاینی بە بێگومان خودێ ئەمێت داین یعنی خودێ هەموو کەس داین و دیانەت ئێزدیاش وەک هون هونژ زانن هەموو کەس زانن یعنی دیانەتەکی ئەوە ئەوڵەکە ئاشتی خوازە یاشمۆرە یعنی نمونەکە گەلەکە گرنگ و یا مهم ئێزدی ئێزدی وەختی خێرت خوازن بۆ هەموو کەسی بەری خۆ خێرت خوازن بێژن پشتی هینگی یعنی خێرە بوومە. بێگومان یعنی ئەو پشتی ئەv یعنی تنظیم تندڕەو قاری بێژیم خاصة تنظیم قاعدە و یانژی ئەو پشتی داعش و ئەو هاتی. دیارە تعامل گەل ئێزدیا وەساتێ دەکردن کە نە دیانەتێکی سەماویە. و وەک یعنی و دیارە وەک کافر تێنە قەلەمدان جێ داخێ طبعا. وش بەرڤن دێژێ یعنی کو ئێزدی تۆ شیوان کارەساتە بن. بله ئەکا بین دیسا بەحسە وان دەبەرێن کو بێژن دەبەرێت بنکەندی کو ئالێ خەتارێ و سەر تلسقف و تلکێفێ و ئالێ ناحیە القوشبە ڕەوشان هە چاوە بینی زڕبایوان شێکەنگیت پشتی سێ هەشت ئەو دەبرێتوان ژی خەڵکێ مە شوێرکێژێ ئاوارە بۆ هەتە کوردستانیدا نهۆ ڕەشەوانە چاوە ئایا مەترسی سەر دەبرێتوان مایە یان نە؟ بێگومان یعنی ئەگەرم باسی ئارچەندە یعنی نەشۆ لێمە بەس بەحسی چەبەرێت عەسکەری بکەین یعنی بنکەندی گوندێت بنکەندی چی خەتارێ بگرە و دۆغاتەوە هەرە سرێچکە و خەوشابە و نفێریەوان یعنی چەپەرێ پێشمەرگە هی وێل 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 باقوفێ. الباقوف يعني لەوانە دو کیلومتر نزیکی نزیکی گوندت ئێزدیا بێت فبێگومان يعني داعش نهۆژت باتنایدا و هەتا نهۆژی يعني طارێت هەو پەیمانیاش دەڤەرێت کو داعش دە تۆپ باران دکەن گەلک نزیکی دەڤەرێن ئێزدیایە و هەرچەندە يعني مادەم تە بەحسا دەڤەرە بنکەندی کرد پێش يعني بەری بەری فترەکەەوە هەمواش زانی بوون هەموو ژلوێ دەرێ بوون وەک ڕاگەهاندن و ئەو. يعني ئەو ئەو خەرقا چێ بووی؟ کوش ڕاخێ گوندێن گوندێ مسکەلاتێک و هاتین بەرامبەر خەتارێ ده هەتا 12 هەمەرێ داعش بێنە تلوس قفدا و جهه داخەیە و ینی هەتا نەگەشتە ناف تلوس قفدا و هەتا هەتا خۆ تەفجیر نەکەن و خۆ ئەو نەکەن و ئاگداری نەبوو. بەس ئەگەر تو پرسیارش بکەی هەرچەندەمە پرسیارە برادرات کرد ئێت پەیوەندیدار گوتی وەڵا بە بەری دوو دوو ڕۆژامە معلومات هەبوون کو هێرشەکە وسا. باشە وەختێ معلومات هەبن لازم هون ئامادە بن بۆ بەڕەڤانی. ئەو هاتنە داعش بۆ ناف تلوسقف و داگیرکردنا تلوسقف براستی تەسیرەکە مەزن هەبوو لەگەل سەر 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 معنەویاتێت ئێت خەلکێمە ئێ دەڤەرا بنکەندی و هەتان هۆژی. بەری فترە کە دۆغات هەر هەموو دیسە شەف بەر گوندێت مەبە هات یعنی سەر شارعی. بله کاک حسین ما پەیوەندێک هەی ئەوش هەفکاری ما قای شنگالی سەر خەتێ دەم باش کا قاید. دەم باش کاکە کرم. کا قاید کا بۆمە بەحسا بێ هەفتەیەدا کود بێ زبەیدا چیل فەیسبوکی هاتێ نویساندنە چی بابەتێن گەرم بووینەت بێ هەفتەیەدا سەر فەیسبوکی دیسان ڕەوشە ئاوارە ئالیە کەمپا ئێسیوان بە چاوە بوو. کاک ئەکرەم کۆمەکە ئیش و ئازادین ئاوارە هەیە مدوێ خال بخال ئاماژە پێ بدن و ژ ڕۆن و ئاشکرا بکەن ژ تەماشەوانێ بەرنامەی مورکردن ڕا. Dîsan awarên kampa Êsya va bûye demeke dirêj daxwaz ji cihên peywendîdar dikin bo damîkirina siyacî li dor û berên kampê û danîna polîs li ber her dergehekî da ku kêşên civatî neyne dirustkirin û kesanên biyanî bê muhlet neyn û neçin, dîsan roj û şevên xwe yên awarebûyî bi emnahiyetê biborînin. Wekû rêveberê kampa Êsya diyar kirî, rêxrawa ICF ya dabeşkirina erzaqî bi erkê xwe ranabê. Weke hat bû bo demeke dirêj erzaq dabeş kir li ser awara bi kêmasî dabeş dike û di gor gotina wan hindek awar aware jî bêpa dibin. Lora aware dikre hawar da ku cihên peywendîdar xwe li nalînên wan bikine xwedan lê heta nuha kesekî xwe li îş û azarên wan nekiriye xwedan. Her wisa gencên sercem kampayên xawinên berwaname û kesanên xwebexş nerazîbûna xwe diyar kirin ji bo neqebûlkirina wan li rêxrawên sivîl yên nav kampa de kar dikin. Piştî nemana kar li karê rojane li Herêma Kurdistanê û hatina rêja mezin ya awaran û serbarî vê hemûkê qîrana derayî û di gor gotina wan xelkê Duhokê û Zaxê û Erbîlê damezrîn bi nerxekî giran sererayî hebûna dehan grûpên xwebexş ji gencên Şingalê. Ji aliyekî dî ve îro partiyeke siyasî serdana kampa Êsya kiribû ji bo sazkirina sîmînareke hizbî li nav Awara. Belê bi xweşbextane nehatibû pêşwazîkirin wekû Awara gotî. Ji ber ku wêneya xwe ya reş mikyac bike û di gor gotina wan her ew berpirsên li piştî 38 berpirsdariyeta a Şingalê kirin û bazirganî bi heqê miletê dikirin. Wekû tête zanîn Awara pêwîstî xizmetguzariyayî ne. Lê kesek xwe li îş û azarên wan naka xwedan. Belê, ji aliyê Facebookê ve çi heye? Kak Ekrem, xaleke dî jî em vê amaje pê didin. Bi her hal girtina rojnamevana cihê şermezariyê ye. Ji ber zimanhalê îş û azarê miletan e. Lê bi mixabinî ve ava çalakvan û çalakvanên êzidî û rojnamevan li ser destên asayîşa herêmê ve hatine desteserkirin û nimûne jî keça êzidî Esîl. Rojnamevana kanalê Çira TV li pêş demekê piştî hatina wê bo Çiyayê Şingalê ji welatê Elmanya ve li firoxana Hewlêr ve hatiye desteserkirin bê ku bigehiye Çiyayê Şingalê lê heta nuha her berpirsekî êzdî ji her du partiyan xwe lê nekiriye xwedan û çi pêngav ji bo azadkirina wê neda. Belê. Spas bo hevkarê me Qaya Şingalî û van pêzayîna. Kak Husên heka te tiştek ser bi ser peywendiya kak Qayîd. Wela min divêt bi rastî amaje pê bide mesela ewê girtina rojnamevana wan di destûrê Iraqê de û destûrê Kurdistanê jî ez bawer dikim çî reşnûs bit heta niho yan jî bête meydanê piştî hingî. Yanî tekîdê li ser hindê diket ku mirovî azad e yanî bîr û rayê dixwe. Ve hêvîdar im yanî ji ciyê desthilatê li hêre çî asayîş bit her cihetekî dî bit ku wextê biryareke wisa biden ew tişte li bîra wan hebit. Saxkirina sîmînarên hizbî hizbî nav awara de Her hizbek hebit belku em jî yanî ser ser bi hizbekî veynim. Baweriya min de ez ne li gel hindê me yanî van zurûfên êd ku aware pê re derbas bin sîmînar û ew tiştê wisa bê nekirin. Ya ji more hêşte wextê ew ê hêşte wextê hilbijartinê û biryara wan ê me îcarê. Yani yeka şûna wan sîmînara dest harîkariya wan bikin çêtir e ji vê Bêguman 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 harîkarî geleke zirûrî ye bi wan. Belê boçî îroke Kak Husên îroke gelek rexne berpirsên êzîya tête girtin, civata ruhaniya êzî tête girtin, endam perlemanê êzî tête girtin, endamên civata parêzgeha tête girtin, berpirsên di nav partên siyasî de tête girtin, ji layê cihada êzî ve, ji layê rewşenbîrên êzî, çalakvanên êzî, rojnamevanên êzî boçî rexne li wan tête? Aya ew bi erkê xwe dirust ranabûne yan jî çawa dibînî? Ez di baweriya min de ez ê bo te amajeyê tiştekî yanî giring kim. Êzidî di rewşekê re derbas dibin berî niho û heta niho jî kêşeyeke mezin û heye kêşeya serkêşiyê ya serkirdayetiyê yanî ezmetil qiyade û bimtiyaz yanî muşkila me hera mezin ku serkirdên êzidî Çiyên ayênî û çiyê dî bin nekarîne ku xwe bêlayen bikin. Nexasma Meclisa Ruhanî bi rastî yanî ew muşkile gelek tesîr belku cihetên dî yan berpirsê diyên êzidî jî hatiye kirine. Bo te yanî nimûne bêjim 2010ê. Em heft uzwê perlemanî Êzidî em gehiştîne Bexdayê. Belê. Ne bes ne pîrozbahî teban yanî wek serkirdeyên Êzidî, serkirdayetiya Êzidî ne pîrozbahî li me kir û ne carekê em dawet jî kirîn. Yanî ew heft endam perleman ku bêne ewê, bêne çî bêne Şêxan yan bêne Lalişê ka em çî bikeyn çî nekeyn yanî çî proje me heyne cihê daxê yanî ew tişte di wî wextî de nehate kirin her çend me gazinde jî kirin û bêguman her yek ji me bi layenekî siyasî girêdayî bû yanî di wî wextî de ez bi layenekî siyasî bûm nûnerê nûnerê herekê li wê derê bû ke kota Êzidiya bû û pênc jî biraderê êd partî bûn li wê derê. Bi rastî diyar bû ku bo me di wî wextî de gelek ecindat êd hizbî dihatine derbaskirin ku me nediqarî karî bo Êzidiya bikin. Belê Kak Hisên, belkî te jî dîtbit berî çend rojeke li welatê Elmanya di kampekê de li bajarê Bielefeld ku ji welatên Şîşan û Efxanistan û nizamekî welatên dî jî hêriş kirine ser Êzidiyan di wê kampê de û bi kêr ka yanî bînîn hêrişeke pîs yanî ser Êziya kiribûn. Geşta wî radê ku Êzidî ew ê kampê hemû pêlin û bi çolê bikevin bi şeveke li ber wê sermayê ew biçûkê xwe bi zarokê xwe ve bi jin û zelam ve di wê ewê de bînin. Baş e di van niha de Êzidî çi bikin baş e li welatekî wekî Elmanya heke hosa bi serê wan de bêtin. Çi keniye baş e? Ez nizanim yani destpêk her kêşeyek hebit lazim destpêk hebit. Rastî me niha jî peywendî me li gel kak Hecî dikey nizam heke hevalê me kontrolî berdewam peywendî Elmanya bikin ku bitir pêzayîne bide te me. Ji ber kêşe çawa dest pê kiriye em bi xwe nizanin yani min bi rastî ew melumat ne nîn ki kêşe çawa dest pê kiriye. Bes bo mesela Êzidiya welatekî wekî Elmanya welatek Elmanya dewleteke cihê ew e bi rastî cihê qanûnê ye û cihê îhtirama hemû kesî ye, cihê însaniyetê ye. Ve yanî axiftina min bo Êzidiyên wê derê peywendiyê bi qanûnê bikin. Yanî ew îltîzamê ke polîsên Elmanya, ke hikûmeta Elmanya yanî çî rawêjkarî hebin, yanî çî ew hebin ku şîret û ew li wan bêne kirin ya ji me re ya hikûmetê bikin gelek baş e. Û niho Ewropa bere bi hindê ve çit yanî îro ez bawer dikim li dewleteke wekî Holanda ya şimore biryarekê hatiye danan ku ew mirovê tundrew bi gelek cinsiya xwe ya Holandî jê kêşin yanî ew ew biryara hatiye danan heşmore li berlemanê berlemanê ew ê ê Holandî û hemû dewletê diyên Ewropî jî bere vê ew ê çin, bere vê tewecihê çin ku dijî dijî tundrewiya ew ê ew xelkê tundrew, xelkê muteterrif û ew ya ji me re gelek çêdibit hindek proje di qanûnê jî bêne danan li ser mustewa Ewropa hemû bo ku karê wan yan jî ew ê wan hemû bête bête qutbirkirin yan bête tehdîdkirin. Ez gel hindê me ku êzidî hemû Iltîzamê bi qanûna Almanî bikin ke Alman çî bê ji te wan ewî tiştî tenfîz bikin. Belê Kak Hisênekan bêyne ser rolê hikûmeta Iraqê û rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo rizgarkirina wan keç û jin û zarokên êzî dîsan ji bo gihandina harîkariya bo awara ê di nav kampa de. Rolê wan tu çawa dibînî? Rolê hikûmetê çengû du du ciyawaz in. Te behsa rolê hikûmeta Iraqê kir. Her çend e hikûmeta Iraqê wek em hemû jî zanin wezî hikûmeta Iraqê ke bi xwe ve mijûl e û Nakokên siyasî wê heyîn û sîraeke bi qewet we hey. Yanî ew ew tiştê li Iraqê rû day her ji 2000 û belkû pêncê wan ev nakokiyên navbeyna wan de ev yanî êk li ser sê ji sedê ji mesaheta Iraqê ewan li der de ji ber van nakokiya wan. Ez baweriyê da me tu wê baweriyê da me ku neqariye tiştekî bikin heta niho û niqarin ji bikin ji ber gelek jî hatin. Eger em bên bo rolê hikûmeta herêmê Ewan jî ji alî. Berî bişe rolê hikûmeta herêmê Kak Hisên. Aya çi metirsî nihoye ser êziyan di vê baradoxê ku Iraq tê de dibêje te behs kirî ku alozî ew tiştê de hîn ku wezî wan bi xwe nê dirust e li Bexdayê. Aya metirsiyek li ser kêm ayînan heye bi taybet êziyan? Na metirsî çawa heye? Metirsî yanî meselan tesîr we heye heta niho. Heta niha hêşta rêk nekeftîne dê dê çawa Mûsilê te rizgar kin. Axir Mûsil bacêreke bacêrê me ye. Wan pêkhatet piçûk vê girê de ye. Yani dorûberê Mûsil em hemû her bigire ji ew ê li Şingarê wan û rexê Beac were wek Hîlal û ew here heta rexê Hemdaniyê Kakeyî. Yani çi Êzidî bin, Mesîhî bin, Kakeyî bin, Şebek. Yani ev nakokiyê li wê derê tesîrê di baweriya min de li ser rizgarkirina Mûsil, texîrkirina rizgarkirina Mûsil û dîsa merdûdê wê î ew e î ney baş e ku li ser pêkhatit biçûk wek Êzidî û pêkhatê dî jî. Belê behsek heye ku projekî Emrîkî projekî Emrîkî heye çi bit gelek jî nizanin ew proje çawa ye ku divên Mûsil bikene sê parêzgeh. Parêzgeheke Êzidiyan, yeke Mesîhiya, yeke Sinne. Ev ê çawa dibînî? Tiştekî wiha ye yanî behsek heye. Belê cihê daxê ye teban diyar e diyar e em Êzidî jî yanî gelek tiştan nizanîn lê gelek carî berpirsên Emrîkî çîş aliyê wek sefîr bit yan qunsul û ew berî çend rojeke qunsulê giştî ê qunsulxana ya Emrîkayê hatiye ew ê hatiye deverê û hatiye Lalişê ziyareta Laliş kirî ya şumara projeyek heye ku ewan Ewan îşaret pê day ke Êzidî çî diken çî naken bo vî projey ku diyar e Emrîka li ser şol diket ku Mûsil bine sê parêzge, parêzgek bo Êzidîya û yek jî bo Mesîhî, her çende Mesîhî jî ji mêje daxwaziya parêzge ya Sehel Neynewa diken rixê Hemdaniyê û dorûber Tilkêf û ane. Di baweriya min de eger bête kirin tiştekî gelekî baş e. Wek parêzgeheke Êzidiya û êka Mesîhiya û parêzgeheke Siniya li her çende parêzgehên ya Mesîhiya û ya Êzidiya taybet taybetmendiya xwe hey wek pêkhatên biçûk vêt em tişyar bîn bi rastî eger hat û ev proje bi ser keft Ka dê çawa karîn ewê ciyêt me yan ciyêt Êzidiya ku wextê bite parêzgeh parêzîn, kî dê cî girit, kî dê yanî berevaniyê, hîmaya, hîmaya van devera biket ew tiştekî muhîm e ya ji me re eger ew proje hate kirin em dikarîn dîsa cîhatên peywendîdarêt Êzidî çi meclisa ruhanî be, çi lijna îstîşarî be û siyasetmedarên Êzidiya eger rûnên û kom bin tiştekî baz bikin tiştekî muhîm e. Baş e ka bêjîn parêzgeha Êzidiya hate dirustkirin aya Şingal û Welatşêx di çawa yanî ew pêk bête re girêdan? Wela Şingal ji aliyê cografî ve bêguman dûr e yanî ewe ku heye yanî hacizek wê heye navbeyna me de. Lê ne dûr e, axir texîrêt dîmografî jî hingî peyda bin yanî kêrtêt hindek hindek minteqe yanî meselen ereb û ew heyne çi eger hebin asteng di pêşiyê de neqil bin biçine devereke dî yanî û dîsa pêk ve bête girêdan. Belê me peywendeke dî heyî em paşên berdewam bin. Dem baş kak Tehsîn. Dem baş kak Ekrem. Kak Tehsîn yeka bo me behsa rewşa awara nava kampa Xankê û Şarya û her hindek pêzayînek ez wên te dixir kirîn ser hêza xwe jî heka tiştek taybet in bo me û bînerê bernamê mor kirin dê diyar kirin. Destpêkê ji xêr hatina mêvanê te dikim. Çawa? Kak Ekrem ev roka gelek gazinda têne kirin ku ji layê qotabiyên me ku li nêv kampa de û ji derveyî kampa jî û ji xêrî qotabiyê jî gelek gazin têne kirin. Yek ji wan ku qotabiyên me ku ew ê bi ser terbiya Mûsilê ve ku sala çûyî hejmareke mezin ku îstîmarê xwe xedim kirin ku bêne ser Wezareta Kurdistanê ve belê ku bi rêka Bingeha Laliş Bingeha Laliş ku li ser Facebooka û ser mîdya bilav kir ku qebûla evan taliba hate bi ser Kurdistanê ve ser Camîa Zaxo û Duhokê wan jî belê ji xêrî jimareka kêm ya wan taliba nehate qebûlkirin û ew talibê dihatîne qebûlkirin jî gelek ji wan taliba ew teîn nebûn ji ber ku gotina wan an ku li îstîmarê de qewmiya xwe kurdî secil kirin geleka ji wan taliba ji ber evê qewmiyê îstîmara xwe qedim nekir. Belê. Ji aliyê dijî ve talibê ma ji bo çûyî îmtîhanatê sefa şeşê îbtîdayî bûn, ewan li ber germê îmtîhanatê xwe kirin û kehreb nebû heta nekir gelek ciha jî av ji wan re qedim nekirin û li îsbûê tê de îmtîhanatê sefa sê û yê şeşê ew jî merhela wizariya a muhim in daxwaziyê di wan jî û daxwaziyê di me jî ku ji wan re wesaîlê reha bêne qedim kirin ku wekî kehreb yanî li wextê îmtîhanatê ewan her du çil saeta kehreb hebê. û avê û û tiştê pê muhtac bêne qedimkirin. Û ya di jî berî çendekê jî ew mamostayên xwebexşê li nêv kampa de mutetewî li wan medrasa de şole kirin ku ji wan re meblexek hate serifkirin ji medarisên kurdiyê teaxî re her yekê jî ku ji geleka ji wan ciha ja 500 dolar û geleka jî 1200 dolar hate serifkirin û xwebexşên kampa Xankê û yê şarê ê bi ser perwerda erebî ve diraseta merkezî ku li kampa Xankê nêzîka 10 mamoste û li kampa Şarê 25 mamoste ne. Heta roja îro yek filsî ji wan re nehate serifkirin ji ber çend ku ew diraseta erebî ye. Ev gazinde tête kirin hel ferq li nêva zimanê erebî û kurdî yê ku ilm de heye an na. Ev gelek gazinde têne kirin û gazindên dijî ji alê xedemata ve ev roka gelek gazinde ji kampa Xankê û şarê wan têne kirin ku ji bo heke ku av li kampa Xankê yanî dirûfekî gelek gelekî zehmet e ku gelek ji wan aîla ku mesafeka mezin çin avê dikişînin av nebû. Kehreb niha li gelek kampa ji li Xankê û şarê kehreb ne neye baş e û gelek li gelek giha kampa jî daxwaz dikin ku li misteşfê wan ku qismekî wîlada bê vekirin ji ber ku li wextên dereng gelek cara hale çi dibin halê wîlada mihtacî qismê wîlada dibin yê xestê dibin ku nîne ew rêka wan kampa geleka ji 10 deqîqa şarê ye dûra rêka wan neye xweş e haleka wan gelek gelek zehmet e û daxwaza wan ku ji hikûmeta herêmê ji hikûmeta Iraqê jî û her rêxraweka hebê li nav kampa de evan arîşa ji wan re bêne xîkirin. Baş e, dest xweş. Memnûn spas bo hevkarê me Tehsîn ji Xankê. Belê kak Hisên, ka te tiştek kurtî ser axifnayî jî hebitin. Wala axifnayî bi tir min. Behsa du bi du babetên giring ez ji min re kirin. Yek ji wan ê xwendkara ku talaba ya dî jî nebûna nexweşxaneke dayikbûnê ku li nava kampa Zaxoyê de ku dûr in ji nexweşxana. Mesela yani ya qotabiya ya xwîndkarên ku ser terbiya Mûsil ve bi rastî ev kêşe yani ya berdewam e û ji mêj e jî yani hew belku ev çend sal e derbas bûn. Li hêra ez dikarim bêjim her çend e berî niho bingehê laliş wek tiştekî wesa kiriye ya ji me re ku Li ser xwe rolê xwe ku bibînin ji bo yanî helkirina van meşakilên qotabiya wan. Lê li hêra ez ez tiştekî bes min divêt îzafe bikim bi rastî êzidî wek çî ji meclisa ruhanî her çend me got ji dewrê wan yanî ku ney ney berçava ta niho çî lijne îstîşarî bit. Êzdî pêtiviyê xeliyet ezme ne yanî eger xeliyeke ezme bête bête damezrandin bête teşkîlkirin me me gelek xelk wê heye çi siyasetmedar bin mamostayê zanko ne ew lijna îstîşarî ya ser meclisa ruhanî ve yanî xelkek wê heye ku kom bikin xeliyek bête ew kirin bête damezrandin bo her kêşeyeke wisa wekî ewî biraderî amaje pê dayî mesela qotabiya wan Ku em li ser şol bikin yan jî heta ew. Ji ber demî şola me bi ser me çekin me wekû tu cêgirê melbendê heftê neynewe jî Ketî Nîştimanê Kurdistan behsek hebû ve çend rojeke ew behsê ji tê te kirin ku heke PKK yan jî ew hêzên ne ser Wezareta Pêşmergehî ve Pêşmerge seheb bide Şingalê heke ew seheb nebin Şingalê. Ew daxwazî ji Êzidiyan kiribûn ku pkk hêza parastina Êzidxanê an ku ew hêzên ne ser Wezaret Pêşmerge ve ku heke ne derkevin Şingalê dê Pêşmerge de vekêşan ji wê derkê. Aya wekû Êketî Nîştîmanî Kurdistan hûn jî heke ev biryara nehate cîkirin an ku dernekevtin dê Pêşmergê xwe Şingalê vekêşin hûn? Ya ji me re nizanim wek ragihandin û tiştê berçav û ê diyar me guh lê nebûye. Her çend kombûnek belku hate kirin û belku bi nehênî jî bû bi herav tir jî. Bes pa tiştê ew bû ji wê kombûnê ku belav bû yanî mesela kêşana pêşmergeyî ez bawer nakim ez ne di vê baweriyê de me. Û piştî hingî hêza parastina ya Êzîdxanê bit ya Şingalê ku berî niho ya ji me re ew jî her demînin bo parastina ya Şingalê çengû di wextê ê tangaviyê de yê dimayîn ez bawer nakim yanî ku ew yanî xwe rabikêşin. Cora hêzên me êt wek Yeketî Nîştîmanî Kurdistan me du corêt hêzeyê heyîn taban sinûrê Şingarê me lîwayet heyîn lîwayet ku et hawbeş in muşterek in gel gel partî ew ser wizareta pêşmergeyê wan û me lîwaya ku hey li Şingarê û êk jî me li ewê jî hey li çiyayê Başîkê wan di baweriya min de Êketî yanî hege her ezmek çêbit ku metirsiyek ser Êzidiya bit ya şimwere ewan her kêmasî ewan lîwayên taybet dê it xizmeta berevaniya ku ji Êzidiya kin. Belê yeka bi kurtî kak Hisên ji ber ku demê me nemaye ew seredanên şandayê niho dikin bo dervê welatî şandên Êzidiyan tu wan şanda çawa dibînî aya bi erkê xwe radibin duristî yan jî ew şanda çawa têne pêkînan ku bi seredana van cîha dikin? Cihê daxê ye yanî ew rojê ev şandê ê vê taliyê çoye ew ê çoye Brêtanya ku bi serokatiya yanî kak Hazim Wekîlê Mîrî û bi endametiya wan biraderên hatîne belavkirin. Yanî cihê daxê ye ku biraderên Meclis Ruhanî haj wî şandî nebûye yanî ev şandeyê çoyî. Teban ev tiştekî xirab e bi rastî. Yanî her şandek biçe wextê tu biçiye dewleteke wekî Brêtanya û dewleteke Ewropî lazim tu bername biçî yanî tu rûnê bername te hebit Kesanê şareza pispor mirovê şareza pispor ne ser esasekî ya şimo re î berteng û ew bête bête bikarîne. Belê gelek spas bo kak Hisên Hesen Nirmo siyasetmedarê Êzî ku pêşdar bû di bernameyê mor kirin de ji serfiraziyê bo bo me. Zor spas bo jî. Belê bînerê hêja na jî matîneya dimaya vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembeke dî mêvanekî dî babetekî dî bimînin di çavdêriya Xwedê de.